قصف طيران مروح يحيى حلب. قەیرانە سووریایە دەرباسی ساڵە خۆی پێنجا بوو و هینا تو چارەسەری ژێرە نەهاتیە دیتن لێبەرێ ڕۆژ بڕۆژ ئەو قەیران کامباخ و کارەساتێن مەستر بدوو خەڤەتینە. divê derbarê de emîdarê giştiyê neteweyên hevgirtî Bangîmon daxuyaniyek belav kir û tê de ragihand. Miletê Sûriyayê roj bi roj pê dihise ku civaka navdewletî dev jê qeriya ye. Di dema ku ew derbasî sala xwe pênca dibe di nava cengeke kehowelat dayî ber wêranê. Bangîmon dawa li Encûmena Asayîşa Navdewletî kir ku divê çareseriyekê ji pirsgirêka bermîlên teqîner re bibîne. Ew bordûmana got xelkên sivîl ji xwe re kiriye armanc û rawestandina dorpêçanê û qedexekirina xizmetguzariyan li ser hevwelatiyan. Bangîmon pênc tedbîrên serekî di daxuyaniya xwe de destnîşan kirin. Hinek ji wan jî ev in vekirina dorpêçanê ji ser 212,000 sivîlan û misogirkirina gihiştina alîkariyên pizîşkî û dermanan û ji nûv de avakirina rejîma xwendin û perwerdeyê. Divê derbarê de jî 21 rêxistinên mafên mirovan rexneyên giran girtin li dewletên zilhêz ku nikarin yan naxwazin biryarên Encûmena Asayîşa Navdewletî pêk bînin ku armanca wan parastina sivîlan e ew ên ku cengê jiyana wan wêran kiriye. Ewan rêxistinan alî û bendên krîza Sûriyayê bi sê biryarên giring ji UN ku li sala 2014 de derketibûn bi bîr anîn û ew jî ev in parastina sivîlan û gihiştina alîkariyên mirovî ji milyonan re. Lê ew ê daxuyaniyê eşkere kir ku ew biryar û hêviyên di rojevê de tev de hatin binpêkirin û li ber baçûn di der heqê xelkên sivîl de ji bal aliyên krîzê û dewletên palpişt û heta ji endamên Encûmena Asayîşa Navdewletî ve. Divê derbarê de jî rêxistina UNICEFê doh di raporta xwe de amaje kir ku 14 milyon zarok ji ber krîza Sûriya û Iraqê di rewşeke xirab dene. 6 milyon û nîv zarok li Sûriya di rewşeke alozî dene. Ku 2 milyon ji wan di deverin veqetiyayê de ne dûrî alîkariyên mirovî ne û 6 milyon û 200,000 zarok naçin dibistanê û bêparin ji xwendinê.